Em îro ayetkî bixwînin Sûrê Loqman de ayeta 34 yani heqîqeten Xwedê Teala Azze ve Celle tişkî pir mühim ji me re dibe. Tişkî pir mühim. Ya inşallah em heta mirinê em ji bîr nekin. Mesela Xwedê Teala Azze ve Celle Sûrê Loqman de dibe ki ayeta 34 de İnna Allah indehu ilmu sa'a ve yunezzilul gayse ve ya'lemu ma fil arham. وما تدري نفس بأي أرض تم وما تدري نفس ماذا تكسب غدا أبنجا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وخدت تعالى دبيكي وقت قيامته به خدت تعالى تو کس نزانه. Yani kıyamet kija vakta vi kija zamanı be Xwedê Teala tu insan nizanı. Melek nizanı, peygamber nizanı, cinki nizanı, şeytanki nizanı ancak Xwedê Teala zanı vakta kıyameti. Adı diya Xwedê Teala diyor ki yunezzilul gayse. U ji azman baran ancak Xwedê Teala ji abdê xwe dirişîne. Yani yek insan ki, yek devlet ki, yek güç ki ji azman nikane ji me re baran bişîne. Xwedê Teala ayeti başka dibe ki Xwedê Teala ege ava ve tê xibinê erdê se ka kî dikane ji wer avê bîne. Yani vî av jî nimet ki mezin elhamdülillah. U asisiya Xwedê Teala dibe ki ve ya'lemu ma fil erham. U zikê diya insan de çi heyse be Xwedê Teala başka kes gibi nizane. Yani doktor ana sadece tespit dike. Tabi çar penc meşhum de doktor dibe ki gedete qis çedibe, gedete lav çedibe fakat cinsiyet aviya ancak Xwedê Teala tayin dike. Demek ki cinsiyeta insan jî ancak Xwedê Teala zane. Acaba zikê diya de yek heyi, du hebeyi, qîzike, lavike ancak viya Xwedê Teala zane. U açara Xwedê Teala dibe ki وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا. U yek insan ki nizanı sibe çi te qarışıya Yek insan ki nizanı ji vî saatê şûnde yani ana saat ki şûnde nizanı ro ki şûnde nizanı sal ki şûnde nizanı ancak gaybe jî Xwedê Teala zane. Mesela viya pir mühim ha. Ana pir insan subhanallah insana dixapînin. Dibe işte sal ki şûnde vî olay çêbe. Meh ki şûnde vî olay çêbe wana kulliyen derabat kir. Çünkü Xwedê Teala dibe ki yek insan ki nizanı sibe çi çêdibe. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ew bile nizan yani sibe çêdibe. Mesela Peygamber me dibe harba Uhudê de diranê wî şikiya. Eger Peygamber zanî basa diranê ew bişke çend deqeşinde ew ê tedbîra xwe bigirta. Ew ê zarar nehata wî. Ya da gedê Peygamberê me wenda bû. Tornê wî Hüseyin, Hesen wenda bû. Peygamberê me nizanê bû ciyê wî li ku derê. Ji hevalê xwe re got ki hadi rabin em li gedê min bigerin got. Demek ki Peygamber bile nizanın geleceği, gaybe nizanın. Ancak Xwedê Teala zaman zaman gaybe yani rê peygamber adıdır. Mesela Peygamberê me dibe ki alameti kıyameti yek jî ew e ew ê zîna zêde çêbe, nizanin bîne zêde çêbin. Viya jî Xwedê Teala zane bi ser zanin. Evet. U a penca jî Xwedê Teala dibe ki ve ma tedri nefsun bi ardin temut. U yek insan ki nizan li ku derê dimire. Yani bi Xwedê Teala ji bo insan vakit ki tayin kiriye yek insan ki nizan li ku derê dimire. Subhanallah. Yani mera nizanı, mera mala Xwedê bimire, mera acaba di depremê de bimire, mera wê trafik qazasî de bimire ya da mera kîja wextê wê bimire, viya jî ancak Xwedê Teala zane. Demek ki pênc tişteyê vana ancak Xwedê Teala zane. Vana çi bû? Em bevre tekrar bikin inşallah. Wexta kıyametê sadece Xwedê Teala dizane. Adi diya ji ezman baran ancak Xwedê Teala ji mer dişîne. A sisiya zikê diya de çi heye ise Xwedê Teala wî zane. Yani doktor cinsiyet tabi tayin dike. Qîz ya da law diye. A çara yek insan ki nizanı sibe çerdibe. Yek insan ki nizanı ev ê sibe çi derkeve qarşıya wî. Ev ê sibe acaba bikene yoksa ev bigirî. Ev ê sibe trafik qazası bibe yoksa ev ê xeber ki xweş cer bere. Yek insan ki nizanı sibe çêdibe û a penca jî Xwedê Teala got ki û yek insan ki nizanı ev ê li ku derê vefat bike, ev ê li ku derê Ezrail verê canê bigire. İnnallâhe alimun xabir. Mutlaka Xwedê Teala her tişt dizane û xabir û hem jî xabîr e, hem dizane û hem jî Xwedê Teala ji her tiştê heta binê behra zane. Heta bi şev de wan kurmê reşê ye. Xwedê Teala wan dizane. Xwedê Teala her tişt zane û Xwedê Teala alîm e. Her tişt jî ji xeberdar e. Tişkî jî bê ilma Xwedê Teala li vî kaînatê çênabe. Xwedê Teala azze ve celle amelê salih nasibê me bike, îmana kamil nasibê me bike.